Alan Wali ciwanekî Kurd e ji Kobanê ye melevanekî profesyonel e gelekî zîrek e li hemû dinyayê digere û alîkariya koçberên ku di deryayê de asê dibin alîkariya wan dike di nava rêxistin û saziyên mirovî de kar dike bi awayekî xwe bexiş koçberên neyasayî li İspanya rizgar dike. Vê carê wî xwe avête bin Okyanusa Atlantîk ala Kurdistanê di bin deryayê de rakir û Newroz pîroz kir. Birakirina ala Kurdistanê wêneyê Serok Barzanî li Kanarî li Okyanusa Atlantîk xwe 29 metreyan berda bin Okyanusê Newroz wir pîroz kir. Alan li Almanya dimîne li wir jî xelkê fêrî melevaniyê dike. Alan Walî ciwanekî ji bajarê Kobaniyê Rojavayê Kurdistanê ye. Navê min Alan Walî ye. Kobanê dayîk bûm. Ez cejna Newroza we pîroz dikim. Bi alaya Kurdistanê wêneya Serok Mesûd Barzanî wî li grava Fuerteventura ya gravên Kanarî li zeriya an Okyanusa Atlantîk ku ser bi Spanyayê ye di bin kurahiya 29 metreyên avê de Newroz pîroz kir. Cejna Newroza we pîroz dikim û cejna Newroza Cenabê Serok Mesûd Barzanî pîroz dikim. Alan wek niqumvanekî xwebexiş li gel rêxistinên mirovî kar dike ji bo rizgarkirina koçberên neyasayî ku biriya deryayê derbasî Spanyayê dibin. Ez kê cejna xwe Newrozê xwe bin avê bikme bin muhîta bikme û ez hêvîdarim bi kêfa we were û bînim ku tê cejna hemû Kurd û Kurdistanê miletê Kurd û Kurdistanê pîroz be û cejna Serok Mesûd Barzanî jî pîroz be. Alan li Almanyayê dimîne. Ji bilî karê rizgarkirinê li Almanya xelkê fêrî melevanî jî dike. Mihemed İbrahîm, Rûdaw.